Nerxê yek kîlo genim 225 leyreyê Sûriye. Nerxê yek dolarê Amerîkî 1600 leyreyê Sûriye bêhtir jî. Nerxê yek kîsê vale kîs neku çuwal 209 bûye 220 75 wereqê Sûriye yanî ji kêloya genim bêhtir e. Çuwal 1500 600 bêhtir e û nîne jî. Li gorî ku dibêjin nîne, eger hebe jî bêhtir ji wê nirxî ye. Yanî di vê hevkêşê de cotkar wê çi qazancê bike ji tişta ku çandî, hîna ku me behsa heqê derasê nekiriye, heqê dîska me nekiriye, tovê ku avêtiye erd tê de yanî ev hemû ew erdê çend ton jê werin heta ku bi 225 leyreyan hatiye destnîşankirin di vir de cotkar çi nameyek cotkar re ye, çi ziyanek wê vê bigihê kerem ke. Baş e saet xweş. Ez jî gelekî spas ji qenata Arkê dikim û hemî karmendê wê ku nexweşiyê milet nexweşiyê miletê me datînê ber çav û li ser sekinê. Bi rastî îro roj di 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 rewşa vê herêmê de nisbetî nisbetî nerxê genim û û wed'ê zîraî heqîqet ev sêra hatî dayîn 225 wereqe bi rastî mesrûfa tinê mesrûfa derasê tinê dernayxê. Leno heger em em qiyas bikin kîloa savar kîloa savar heqê kîloa savar hezar lîrê Sûrî ye. Ey ne meqûl e kîloa savar heqê yanî pênc kîlo genim bê. Ebeden ti ten ti ti yanî rastî tê de naxuyê yanî ti dîraset naxuyê tê de di vê meseletê de. Yanî kîloyek savar heqê wê hezar wereqe ye, kîloya genim heqê wê 225 wereqe. Ev tiştekî yanî gelekî tehdariyê li ser xelkê deverê çêdike û xas û cotyarê kurd yanî. Û di do yanî çandinî tekalîfê wê zehf in. Yanî tona semadê bi 400 dolara xelkê kiriye. Tona semadê. Çiwalê genim şeş kîs semad lê hatiye reşandin. Yanî yanî nirxê nirxê kîlowek genim di qenaetê min de 600 heta 700 wereqe kîmî welê bê dixusirê. Heta 700 wereqa jî yanî yê cotyar feydê nabînê. Bi rastî ev biryara he bêtir tehdariyê li cotyarê kurd dike û cotyarê mentiqê tevde dike yanî nexweşiyê zêder dike û feqîrtiyê bêtir kûr dike. Qenaetê min de divê ev Baş e kak Elî, kak Elî. Rêveberiya Xweser vê vê biryara xwe ser bisekinê û lê vegerê û berçav bikirê, berçav bigirê xisara felah û mesarîfê ku li erdê diçê û li hêktara Baş e kam wa mesarîfe kak Elî bes eger ji kerema te eger ma mesarîfê te behs dikî her hêktarekî erdê çiqa mesref lê çû eger tu ji dîsk hesab kê tov bizir semad heta ku derase jî werê serê û biçinê hevdem kirê û ew yek hêktar li gorî texmîna te eger tu hesab bikê ji ber tu li wê derê yî yek hêktar çiqas mesrûf lê diçe di heman demê de bi awayekî giştî hêktarê genim çend tovî dibe yanî yê çend tov avêje çend tona avêje em bêjin çend ton genim yanî hevkêşê min de eger tu nêzîkî hev bike ji min re. Belê baweriya min de yek hêktarê genim Teklîfa wî, teklîfa wî neqeba 400 û 500 hezar wereqê Sûriyê biçe. Teklîfa yek hêktarî, tovê wî û felaheta wî, semada wî heta ji 400 a heta 500 hezar wereqê Sûrî diçe. Te fêm kir? Belê. Û û rê rêjeya dexlê li cem me yanî di vê salê de dexl ne gelekî ne gelekî baş e yanî normal e te fêm kir. Yanî ew entaca wê yanî di baweriya min de ku bîstovî bibe baş e yanî bîstovî zehmetiyê wê an heye yanî 25 bîstovî kêmtirî welê muedilê wê bîstovî bi zor bibe yanî. Wekî tu vê entacê yanî miqyas bikî û mesarîfê lê diçin xusara wê gelekî heye du cara du cara qas heqê xwe dixusirê du cara qas heqê xwe çiwal dixusirê. Baş e eger Vê carê tehdarî eger cotyarê kak cotyarê Îbrahîm Kurd dibe. eger çiwal Belê. hektar bîstovî bê çend ton genim yê jî werin bike ton were bi teqdîra te. Belê şoxilê du ton 200 kîlo du ton yani ne zêtirî welê yani. Yani bêhtir te hesêb ke felah wê bi yekcarî bixisirê. Ev hemû teba wî mendibîna wî wê belaş herê. Xwesarekî zehf mezin ne miştere got kaka yanî meyzê kîloa savar kîloa savar hezar lêrê Sûriye çi çi yanî çi wekheviya reqeba kîloa genim û kîloa savar mene yanî kîloa genim ji te dikirê 225 wereqe kîloa savar dê te hezar wereqe yanî kîloa savar pênc cara eqas heqê kîloa genim e eva yanî hewqas welê Tedarîl felah û xelkê Başe mentiqê dibe yanî. kak Brahîm di nava gotinê xwe re te got ku tona semadê bi 400 dolarî hatiye kirîn. Belê ha. Başe semad bi dolar hatiye firotin yanî bi dolar difiroşine cotkaran û bi perê sûrî ji wa dikirin. Belê. A belê ha. Başe ji ber çi bihayê genim jî bi dolar destnîşan nekirine. Wî wextî bila dolar bikeve werê Wereqeke Sûrî yan dîsan bilind bê. Wî wextî ti peywendiya yanî ti bandor li kesî nabê. Her bi dolar ve girêde ye. Madem hemû tiştê xwe bi dolar ew difiroşin. Xwe ji xwe mebesta me jî di vê di meselê bi xwe ye. Baş e ti dolar bi emla se'b e didî cotkar û ti çî bi wereqa Sûrî a ku mirî îro mutleqen qîmetê wê nemayî. Ev te'darî ha kî dibînê? Ê cotyarî dibînê. Ê cotyarî û xelkê pale û xelkê şixulker dibînê. Fe eva he xisara mezin di vir de mesele yanî û hê jî bêtir dolar emla Sûrî yanî heta heyvik dîn îhtîmal e tiştik wê ti qîmetê wê jî mutleqen nemîne yanî. Fe ji ber welê yanî ev ev sara destnîşan kirî mutleqen xisarekî herî mezin e û tesîra wê li ser mentiqê û cotyarê Kurd heye. Eva he divê ev rêveberî li xwe vegerê û li ser bisekinê yanî li ser bisekinê Xisar û feyda bidê ber çavê xwe. Baş e, Bêtir biryarek were standin di maslaha cotyar de yanî. Kak Elî, madem perê Sûrî ti qîmetek jê re nemane, ji ber çi bazar, danûstandin, kirîn hemû nabe bi dolar di sûkê de? Wala ev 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 mewdûa girêdaye vê ca bi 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 ev xelkê xwe berpirs dibînin û îdareyê dikin ewaya yanî mefrûd e ew vê mesûliyet li stukura wa de yanî di teamulê di renga bi miletê xwe re dikî miletê xwe têşînî dikî. Kirya kirya ku genim bo mîrayê werê veguhastin ew jî te hesêb kir ser xisarê de yan hîna te nêzîk nebûbî? Wellahî ewa bêje ji xwe ew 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 xisarekî hê hê îdafî ye yanî îla can belkî dibêje zêdetir ye yanî min ji te re got yanî kîloa genim mesrûfa wê dikelifê ne kîmî 500 wereqe ye Sûrî ye ne kîmî 500 ha fêm kir Baş. yanî Niha niha ev xisareke mezin e yanî. Cotkarên Rojavayê Kurdistanê dema ku rêveberiya PYD'ê 225 leyre ji bo yek kîlo genim destnîşan kiriye. Çi gotina wa çi ye, helwêsta wa çi ye, daxwaza wan çi ye? Gelo wê genimê xwe bi vî bihayê bêbiha wê bifiroşin yan jî wê di malê xwe de bihêlin? Yanî çi plana wa heye, wa çi plan darêştiye ji bo wê pêşerojê de ku bikaribin qîmetekî ji genimê xwe re çêkin? Belê plana wa û xwesteka wa li cadê de tev de jî yanî vê gazinê dikin û eva he digihê wê wextê ku felahî dî dev ji erdê xwe berdê ji binî mutleqen nîzîk nebe û û vê xisarê lê nedê. Yanî le'no xisarekî yanî gelekî şûn te'darî heye. Di du qenaetê min ti raya min xwazî heger ev biryar bimînê bi vî şiklî, Nerxê genim bimîne 225 wereqe, felah dexlê xwe nefiroşê, di mala xwe de bihêlê û dexlê xwe yanî bihêlê di mala xwe de nefiroşê çêtir e jê re yanî. Nefiroşê mutleqen nefiroşê ebeden. Baş e kak bura Elî. Belê. Bibûre kak Elî. Dawîn pirsiyar zê arasteyî te bikim. Eger rewş bi vî awayî berdewam bê, gelo sala bê cotkar wê wê zeviyê xwe biçênin careke din yan jî em karin bêjin çandin li Rojavayê Kurdistanê berev nemanê ve diçê? Wellahî ji xwe eva eva herî metirsî li ser vê ye kaka. Yanî bi vî şiklî bimîne cotyar, cotyar erdê xwe nahilke û mesrûfê li vê xwe naxwesirîne, tişta heyî jî nadanî ser. Û tişta heyî di mentiqê de yanî dexl, dexl û dan ew ew yanî Mesderê herî serekî ku miletê me pê jiyana xwe dikir. Yanî rizqê devê wî bî. Heger ev vî şiklî bimîne, baweriya min de sala were kes xetekî hilnake û naçe ser zeviyê xwe û zevî bimîne welê û teban vêca ev jî wê bandora wê zehf mezin û li ser miletê me bê mimkin e bibe heta tesîra wê heta penaberî jî çêbe. Gelek spas ji bo birêz Elî Îbrahîm Serokê Xwecihî ye Dêrikê Encûmena Nîştimanî ya Kurd li Sûriyê ku tu li gel min bûyî gelek spas.